معاذ کوڕی جەبەلی ئەهلی سەفنوێژیە و ڕۆژیگرتنی بوو. لەوە خودی تەعاڵا کەرەم گەل کرد بوو و خودی تەعاڵا حەجی کردنە هەمیەدا بووی. وەختێک و کەفتیەت حالەتێ مرنێدا معاذ کوڕی جەبەلی گەتەگیری وت بێستن یا رب واللهی تو دزانی من حەج بێ دنیای نەکریە ji ber باغ و بیستان و خوشیە دنیایê نەخێر، یعنی ez حەج bê dinyayê nakem ji ber xweşî û mulezzatê dinyayê, belku tu şahidî û tu dizanî min حەج evê dinyayê dikir da ez ti rojê ti havînê da di va rojê tenê dirêj da rojiyê bû te bigirim. Da rojiyê bû te bigirim tu rojê ti havînê da ew rojê dirêj û min yê حەج vê dinyayê kirî da ti şevê tu wê da şefnivêjiya bikem. Ew şevê di zivistanê evê dirêj da ez serê xwe bû te bicemînim û şefnivêjiya têda bikem û ez ilm û zanist û zanînê têda bixînim. Evê dinya henê da. Yani evê di ber mirinê da û yê digel Xwedê Teala daxivî tu dibêjî tê ku ev dinya henê lew ez حەج dikem ku tê da îbadetê te bikim. Yani Muazê koڕê Cebelî ehlê rojiyê bû rojî digirt lewe Xwedê Teala Azze da bûyê. Ehlê şevê bû şefnivêjî dikirin lewe Xwedê Teala حەجê kirinewê xise dilê hemî xelkekî da. Devca da em jî îstîfadeyê ji ev henê bikeyn. Ya me pêçê bîtin rojiyê bû Xwedê Teala bigîrin û şefnivêjiya bikeyn û bibîne ehlê Qur'anê da ku Xwedê Teala keremê digel me biket û me ezîz ketin erdî da. Dîma ya xivina xwe da dibêjtin vêca ya Rabbena. Nuke ez zanim û dilê min yê xweş e ku tu dê ji min razî bî û dê hêm helîqa te. Vêca ya Rab zîka bila bimirim û da reht ser min da biçîtin da bigeh me wê xerîbbûna çend sal e ez têda may min divêt ev xerîbbûna henê nemînît û bigeh me lîqa te. Muazê koڕê Cebelî yê hes ketin bimrîtin çunkî حەج lîqa Rabbil Alemînê diketin. û em yê ji mirinê ravîn çunkî em dizanîn me çi bi xwe nekiriye. Me çi bi xwe nekiriye û em dizanîn ka me çend guneh kirine. Ehlê xêrê û başiyê حەج lîqa Rabbil Alemînê dikin. Ka çawa Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem gotî îlâ refîqil e'lâ. Beref bi heştê ve min divêt biçim û gel hevalîniya Cibrîlî û Mîkaîlî û ehlê bi heştê û nêzîkbûna Xwedê Teala ha wisa Muazê koڕê Cebelî jî dibêjtin bila zîka henasa min bêhte girtin û evê xendiqandina henê da biçim da bigeh me lîqa Rabbil Alemînê. Ev e halê selefê ummetê bû.